Di sala 1962 an de serokatiya rejîma Sûriyê ya wî wextî li ser pêşniyara Serokê Liqa Siyasî yê Parêzgeha Hisiça Mihemed Talib Hilal biryarek taybet bi Parêzgeha Hisiça derxist û bi hezaran Kurdê Rojavayê Kurdistanê bê nasname hiştin. Û piştî ku şoreşa Sûriyê di adara sala 2011 de dest pê kir ku rewşa Rojavayê Kurdistanê aloz bû, gelek ji wan Kurdên bênasname berê xwe dane Herêma Kurdistanê ku niha di kampa Kewrgoskê tenê de sih malbatên bênasname hene. Sî aîle hene vana mektûm qeydin li Gewrekosk. Taban edet zêdetir bû, hinek vegeriyan Sûrî û hinek derketin Dareşikran û konê de muxeyematî de. Ji dimnê van aîle sî aîlî dore 75 zaroka heye evê xwendinê ne. 6 zarok hene bê xwendinin heta aneka ji ber ti wesîqetin ne defter aîlê tune ye. Gelek meşakil li pêşiya wan heye heta ana zewac şehada zewacî cem wan tune ye. Em pa û me îş kiriye li ser me dora 15 zaroka vegerand xwendinê di riya fehs tibî ji bo diranê wan me tehdîd umr ji wan re kir û me ew derbas kirine. Ji bo xuta me musteqbelî ke paw em ê van ehsaiyê bi deqîq rakin û mişkila wan em ê dîrase xweşik bikin. Em ê rakin UN ji bo li vê del iqlîmê em heleke ji wan re bînin wesîqake ji wan re bistînin û taban ji bo hela musteqbelî ki vegera wanî Sûrî ti mişkile ji wan re tune bi û nebêjin Iraqîn vegeriyane Sûrî ya ji bo mişkilinî di em bigihînin Etîlafê, Etîlafê Wetanî û Cinêf heta em wesîqeke resmî ji wan re bistînin. Malbata Xebat Şêxmûs ku niha li kempa Kewrgoskê dimîne, ew jî bê nasnameya Sûrî ne û ji ber ku ew jî bê nasname ne, kurê wan nikare di dibistana kempê de bixwîne. Fetra ku em hatin vê dê, taban medrese wî çaxê tune bûn. Medrese vebûn, rabûn me kurê xwe bir ji bo ku em wî bisecilînin. Tamam. Me rabû wî çaxê ku ka te dî navî wî, mewalîdî wî û wilo rabû me me da wan. Fetrekî ma medrese te dî vebû. Me kurê xwe bir kurê min 20 roja dawam hat. Defter aîlê tune li ba me. Kurê min roja çêbû min tarîxa wî û mewalîdî wî min danî li ba xwe. Min rabû got isbatekî min ew isbat ji war bir. Ew isbat got çênabe merfûd e. Te nas kir. Keze car carek di dosê em diçûn û taban istazê istazê îman me re bû em diçûn ba wan. Ji helwê dê geh digo me wilo nekiriye. Geh digo filan kes meselen bera wî dane te nas kir. Em negiyan ti netîce heta niha. Tamam. Na niha li malê ye. Em wî dişîn rewda. Ah. Ji bilî pirsgirêka xwendinê, penaberên bê nasnameya Sûrî gelek pirsgirêkên din jî dibînin ku dibêjin ewan çawa zehmetî li Rojavayê Kurdistanê didîtin, li kempên penaberiyê de jî wan zehmetiyan dibînin. Bi nisbê ji bo me mektûme defter aîla me tune li wê dê gelek meşakil bi me re çêdibin wextê ku erzaqa diweziînin yanî ku ez ne hazir bim li vê derê pîreka min diçe dawa defter aîlê dikin defter aîlê tune ye cem me nadinê de. Yanî gelek muanat li vê derê em li vir jî em dibînin li Sûrî gelektir me dît li vir jî em niha em dîsa teqrîben wan muanatê wir em dibînin. Tê zanîn ku piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, Serokê rejîmê Beşar El Esed biryarek derxist û tê de vegerandina nasnameya Sûriyê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê ragihand. Lê heta niha jî gelek Kurdên Rojava bê nasnameya Sûrî ne. Di nava vê kempê de nêzîkî sih malbatên Rojavayê Kurdistanê bê nasname hene û ew dibêjin ku çawa li Rojavayê Kurdistanê zehmetî dîtin, wan zehmetiya li vê derê jî dibînin. Ji bo bernameya ark, Azadiya Rojavayê Kurdistanê, Sabah Reşîd, Kempa Kewrgosk.